Ji dema ku Serokê Amerîka Donald Trump biryara mana 200 leşkerên Amerîkî li Sûriyê ragihandiye ku ew leşker wê parastina aramiyê bikin, helwestên cuda cuda ji aliyê welatên ku destêwerdanê di Sûrî de dikin derketin. Ji aliyê xwe ve jî welatê Frensa pêşwazî li wê biryarê kir. Duh Serokê Frensa Emmanuel Macron di kongerekî rojnamevanî hevbeş de li gel hevşanê xwe yê Iraqê Birham Salih ku li Parîs hat lidarxistin eşkere kir ku tu bijarde li pêşiya wan tune ye ji bilî ku pêşwaziyê li biryara Amerîka bikin û ameje pê kir ku biryara Amerîka bi pêwîstiya mana hêzên wan bi çekdarên Sûriya Demokratîk re li hev dike. Her di vê derbarê de Macron got ku wan biryara Amerîka bi mana 200 serbazên Amerîkî di Sûrî de bi rengekî siyasî berfereh gotûbêj kirine û serbar kir ku Frensa wê berdewam kar di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî de li deverê bike bê ku bide xuyakirin ku ev biryara Amerîka wê bihêle ku Parîs hêzên xwe ji Sûriyê venekşîne û beşdariyê di hêza leşkerî Ewrop ya ku wê li bakurê Sûriyê belav bibe, bike. Di hefteya borî de Koçka Spî biryara Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîkî bi mana 200 leşkerên Amerîkî li bakurê rojhilatê Sûriyê ragihand û ragihandina wê biryarê hat ji ber fişara ku Trump ji aliyê berpirsên Amerîkî ve rastê hat, ew jî piştî ragihandina Trump bi vekişana tevaya hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Doseya Sûriyê bi giştî û devera aram bi taybetî di navbera dewletên ku destêwerdanê di Sûrî de dikin tê gengeşekirin. Lê devera aram bi çi rengî wê were avakirin û çi hêz wê lê were belavkirin û di bin serpereştiya kê de be ta niha nehatiye diyarkirin.